Kadir Stêranivîsî ziman dirêj û hed nezan o. Yekî ji wan em bêjin generalekî ji xwe û ji gelê xwe bawer dikir. Difikirî ku dê çawa gelê xwe biparêze. Di roja pêşî de ketibû taya vê yekê. Dê çawa pêşî li mirina ber gelê xwe bigirta. Dê çawa ji dafikê derketa û dê çawa lîstik têk bibirana. Fikirî serê xwe xurand. Kemînek li ber bû. Ew jiyan bi xwe kemînek bû. Ew her du hefteyên dawî jî da îsbatkirin ku kemîn her didomin. Lê a girîng ew bû ku rê li ber kemînan bêgirtin. Ji bo yên li mala xwe jî yên kilavyê di dest de jî mesele ew e ne ku mirov li mala xwe rûnê û bi zimanê xwe bi ser şervanan an bi ser general ve dirêj bike. Belkî mirov bikaribe meseleyê fêm bike. Wî ji roja pêşî de dixwest bi stratejî tevbigere û bi zirarek herî piçûk destkeftên gelê xwe bi piştgiriya gelê xwe û şervanê xwe biparêze. Lê hinek ji me hebûn, tenê zimanê wan hebû, ew ziman dirêj bûn, hednezan bûn, bala xwe bidin wan. Erê zimanê wan dirêj e, hednezanin. Li mala xwe ne, gava ku saet ceyranê wan xwed dibe, nikarin debar bikin. Lê li Kobanî bi rojana ceyran tune bû, belkî hê jî tune ye. Nizanim lê ew kesên hednezan bi ziman dirêj pala xwe li ber germê xweş dikin û dibêjin. Ev çi peyman e, çima we şer nekir nizanim çi. Hey hednezan û ziman dirêj. Hetanî roja îro ji gotina pêvetir çi ji te hatiye ku tu dibêjî. Ev çi peyman e. Ez te ra bêjim hednezan o. Belkî hetanî aniha serê nênûka te jî xwîn nebûbe. Ha bila serê nênûka te jî xwîn nebe. Em vê naxwazin. Lê ew qasî jî bila zimanê te dirêj nebe. Tu nizanî ev peyman çi bû. Bi vê peymanê hinekî gel bên stend. Bi milyonan ev pêvajo şopand. Bê ceyran di wê sermaya zivistanê de 4 zarok sermayê mirin. Tu çi dixwazî hednezan o? Qey bila hin zarokên din jî bimirana. Qey tu vê dixwazî. Em naxwazin tiliya te xwîn bibe. Qey tu dixwazî zarokên xelkê bimirin. Heger meriv bi canaweran re jî şer bike, ro tê ji bo hevkirinek mayînde li dora maseyê kom dibe. Mala dunyayê jî her rewş ne ev e. Tu li mala xwe bû hednezan o. Wan şer dikir. Îro tu mafê te tune ku tu bêjî ev çi peyman e. Kîmasî jî hebin, ev kîmasî jî ji bo rê li ber mirinan bigire ye. Guhê xwe veke û li min baş guhdarî bike. Çi kesên ku bi hedê xwe nizanin û ew kesên ku dixwazin rûyê biratiya gelan reş bikin, hela guhê xwe bidin min. Ev gotina min ji we re ye. Bi kilavyayê meriv dikare sed dewletan ava bike. Ava bike û xera bike. Ava bike û xera bike. Lê a girîng dewletek çawa? Bi çi rengî, bi çi hawî? Îro rol ser rûyê dinê bi sedan dewlet hene. Lê şer her didome. Tu dixwazî bi gotinên xwe biratiya gelan reş bikî. Lê di bala te de tenê gel Tirk, Ereb û Farisin. Îro li ser rûyê dinê kesên ku tu bi zimanê wan nizanî bi rojava rebûn. Îro roj ciwanên Alman dan ben rê û berê xwe dan sînorê Kobanî. Wan jî dikarbû mîna te li kêfa xwe binêriya ne wisa. Îro ro li gelên din jî canê xwe li ber rojava dan. Tu nikarî vî înkar bikî. Ha em nabêjin rexne neke, lê em dibêjin
دما te pêl li klavyê kir, berê lêkirinê hinek din bifikire. Erê ziman dirêj û hed nezano. Em çend tiştên din jî bêjin guhdarî bike. Kemîneke pir mezin vedabûn û hê jî rîska wê kemînê didome. Yek ji armanca wan ew bû ku Kurd, Ereb, xwîna hev mîna serşokê biherikînin. Erê hed nezan û ziman dirêj û kuştin her hêsane, lê a girîng parastina jiyanê ye. Heşê xwe bide serê xwe, şewqeya xwe deyne ber xwe. Baş guhdarî bike. Şer ew qasî ne hêsan e, şer talan e, şer travma ye. Bifikire ceyran li Kobanê hatibû girtin, di wê sermayê de, di wê qeşayê de. Erê şer ne hêsan bû, herî dawî ez li gund bibûm şahid. Gundê me pir nêzî sînorê Rojava ye. Gava ku wê salê serê kaniyê dagir kirin, dengê teqînan û ambulansan ji guhê me nediket. Ne razan, ne jî xew, ne jî xwarin hebû. Me fedî dikir, em çayekî vexwin. Êvarekî çaya li ber me, lê bi dengê teqînê jimbira min ji Amedê digot. Dünya çi ecêb e, li kêleka me şer, li ber me çay. Wê salê li ber bîra erdê me kûçikek me hebû. Her êvar min nan û carinan jî hestî jê re dibirin. Wê êvarê ez çibûm car din wî xwedî bikim. Lê hetanî ji ber wan dengan kûçikê me terqî dunyayê bibû. Tê bîra min teyara li ser gund firyabû û li dervê sînor bombe dibarand. Bi wê psîkolojiyê min ev nivîsandibû. Demsala mirinê li wir cotkarek êşê cot dike. Axayek xwîna birayê xwe dike bizir. Wê mirinê biçîne, dengek tê, dengê hawara welatekî. Xweda ji jor bi ebdê xwe dikene. Payîzek serê xwe dixwe. Ji ezmên fosfor dibare. Zarokek dişewite. Hêsirên dayika wî erdê şil dike. Demsala mirinê ye. Di nav kulên sor de goristan şîn dibin. Kitanên dayikan li ber bê difirin. Mirin dibezike û li feqîran tê belavkirin. Îro ne li gundê xwe me, ne li ser xaniyê xwe me. Lê ev du hefte ne li ser heşê xwe bûm. Bi wê peymanê hinekî bêhna min jî vebû. Hêvî ew e ku ev peyman rê li ber aştiyeke mayîndeveke. Tu jî ziman dirêj o, tu jî hed nezan o, piçekî hînî rêzgirtinê bibe û bi hedê xwe bizanîbe. Ev şer e, ne lîstika gogê ye ku tu mîna fanatîkan şer biparêzî. Helbet şer be jî ew vê ji te xweşiktir dizanin li ber xwe jî bidin. Tu bi tenê hedê xwe bizanîbe.